Belê her ji kirinên hovitiya dewleta Tirkiya dagirker û çeteyên wê em dewam bikin dema ku qala çeteyên dewleta Tirkiye û artêşa Tirk li Sûriyeyê tê kirin yek ji bajarên ku herî zêde navê wê derbas dibe ew ji Efrîna ku Efrîna ku weke zindaneke servekirî lê hatî vê carê dewleta Tirk baregehên xwe li nava malên welatiyan dide avakirin, malên welatiyan desteser dike û li cihê wan jî hêzên xwe yên leşkerî bi cih dike, baregehan dide çêkirin. Her di vê çarçoveyê de jî li gorî qanûnên navnetewî yên Lahiyê ku madeya 46 û 55an jî bi awayeke eşkere ev yek sûc e ku dewleteke dema herêmekê êrişê wê pêk têne dagir dike li cihê malên xelkê desteser bike û li wir baregehên xwe leşkerî pêk bîne lê diyar e dewleta Tirkiyê ev yek jî paşguh dike li gorî dilê xwe li nava xaka Sûriyê jî êdî baregehên leşkerî pêk têne malên ku hatine desteserkirin û hovîtiya ku li nava Efrînê hatiye kirin jî di vê nûçeya me de em temaşe bikin. Li herêmên Sûrî yên dagirkirî ji bilî çîrokên êşê nayê bihîstin. Emîn Mihemed yek ji wan kesan e ku çeteyên dewleta Tirk erdê wî desteser kiriye. Emîn destê xwe danî ser birîna koçberiyê û wiha behsa çîroka xwe ya bêj dike. Erdê me li Cindirêsê bî û daxê we îştîbak û filan çê bî û der bî elmim tu zanî hene Efrîn hemû koçber bîn derketin. Çete mete hotin û û wê dormorno hil kirin û îşte no erdî ew avî ye erdî dûz e û kirine mixeyem no ê min kirine mixeyem. Koçberkirin û desteserkirina mal û milkên koçberan heta niha didûme. Xwediyê erdê desteserkirî diyar kir ku erdê wî di navbera Cindirêsê û Himeltiyê de ye. Cî meselen bên cîranê min ji ji Onqalê ne bi pero didiyê. Li vî hecî cîranê min ji Mistiko ne bi pero didiyê. Ji vî hecî cîranê min Sixûnekê ne bi pero didinê. Ew no pero didinê. Were hev ovo, hev erdo, hev tişto gî, hev xêrbêro ê te bê. Û û yek heqê xwe difiringe were bifirûşê Efrîniya. Koçberê ji Efrînê Emîn Mihemed dagirkeriya dewleta Tirk şermezar dike û balê dikişîne ser sûcê çeteyan. Te ji malê xelkê xêr e. Tu derê ma zeytûnê xelkê li dikê, ma nugno hev zeytûno. Yanê tu zanê Xudan çiqo vê re te'ebiye, çiqo vê re Xwedayî, heta hev dara gandî vê merhelê. Niha emrê wê dorê meselen bên sed sal e, 150 sal e. Tu hêr û derê bi bakî re ber hil dikî û kul sihûlê qe ne xem e. Herwiha Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê ragihand ku artêşa Tirk a dagirker beriya mehekê dest danî ser avahiyeke li gundê Matîna yê Şerayê. Ev avahî ya jina bi navê Zeyneb Ehmed Mihemed ya 60 salî ye. Rêxistinê da zanîn ku avahiya hatiye desteserkirin li nêzî xaçereya gundê Metîna, nêzî şirketa avê ya li ser ya Kefercenê û Bilbilê ye. Li gorî heman rêxistinê, artêşa dagirker wê avahiya desteserkirî veguherîne bargeheke leşkerî. Xwediyên zeviyeke darên xoxan ku 500 dar lê hene koçber bûbûn, her wiha çeteyên dewleta Tirk a dagirker li wê derê beriya niha mêtîngehek ava kiriye. Mêtîngeh li şûna zeviyekî ku 500 darên xoxa lê hebûn, hatiye avakirin.